Baş guhdarvanên hêja ya Radyoya Dengê Gel ez Şîmal Nagihan bi xelekek nû ya bernameya Xwebûn li pêşberê we ne. Guhdarvanên hêja mijarê me yê vê xelekê wê li ser arkolojî û arkolojiya jin be. Mêvanê me yê bernamê endamê Komîna Weşana Jineolojî Rozîf Ehmed bi me re ye. Em gelek spas dikin ku hûn tevlî bernameya me bûn. Gelek spas, em jî spas dikin ku em jî tevlî vê bernameyê bûn. Heval Rozîf em dixwazin viya pirs bikin di serî de arkolojî çi ye? Yanî hûn dikarin çawa pênase bikin? Tamam. Yanî destpêkê wek zanista yanî wek zanist em bigirin ji xwe ew beşekî ji zanistên yên mirov e. Ew jî dikeve wê beşê de. Yanî dîroka vê zanistê ne pir kevn e, nû yekî zanistekî pêşketî ye. Armanca xwe çi ye? Yanî wek pênase mirov çawa dikare pênase bike? Bi kurdî tê wateye şûn warnasî. Yanî di peyv de xuya ye. Şûn warnasî tiştên şopên berê di warên berê de tu lêkolîn bikî yan bijî vekolîn bikî. Yanî ew bi xwe tê zanista vekolîna tarîxbiriya tiştên ku ji serdemên berê mane û bin ax bûne û paşê hatine vedîtin û lêkolînkirin. Yanî viya mirov dikare wisa pênase bike. Armanca wê çi ye jî rastî wekî me gotiye tiştên berê ku çi bûye yanî ê vane di warê madiyê de. Ev ê tiştê warê madiyê wextê em qal dikin çi ne vê warê madiyê de? Nexşeyên ser dîwaran ku mane nivîsandin, şopên ku mane, tiştên dîrokê wê demê mane yanî dibêjin amûrên Mane tiştên xwezayî ku bi kar anîne bi wî bi vê rengî diyar dike wê erê yanî wê rengî me re diyar dike ew jî bi çi awayî ye yanî çawa diyar dike jî esas tê zanista arkeolojî vê armanca xwe ye yanî girêdanbûyîna berê. Û niha ji bo di pêşerojê de hîn zêdetir tu çawa jiyan bikî vana her su di hev re girê dide. Di viya de ji wextê her su hev de girê dide jî tiştên berê çawa lêkolîn dike ku tiştên berê ku lêkolîn dike pêşketinên niha îro ku em jiyan dikin di wê çaxê de me re diyar dike. Her çiqas dikî amûrên ku bi kar anîne pêş ketiye. Heman demê wekî te gotî jî jî heykel heta merzel pir esas armanca vê zanistê wextê pêş ketiye jî gumanên sereke yê vê zanistê ew bû ê arkeolojî merzelên wekî dibê cemaî yên bi giştî pir heykelên wan dîtibû ne wekî dibê hestiyên wan dîtibû bû mijarên ku dibêjî meraq bikî lêkolîn bikî viya vedigerê çi da. Te dê îro niha zanistin wekî ku tiştên DNA yê însana te re diyar dike van tiştane gişkî diyar dike vana gişkî bi xwe dikevin beşên arkeolojî. Yanî tu nikarî tu bijî viya beşên biyolojî ne. Ji ber çima beşên arkeolojiyê ne viya lêkolînên wê yên demê ku hatiye kirine bi van hestiyên hakê ku mane te re van şopên wan te re diyar dike jî. Her wekî dîn beşên arkeolojî em hîna te nîqaş bikin yanî zaten tê jî gotiye mijara me arkeolojiya jin e viya jî di warê neqş û sembolan de jî viya jî beşekî pir girîng e. Yanî berê çawa dihat naskirin qebîleyekê yan cemaetekê yan eşîreyekê piranî bi van nexşên wan dihatin naskirin. Ji ber wê ya jî vana gişkî dikeve beşê arkeolojiyê armanc ew e naskirina şopên berê. Şopên berê çi qesikê heye viya naskirin vîkê. Tiştekî ne dûr qut yanî ne qut kiriye ji civakê. Yanî çawa qut kiriye ji civakê de tiştekî ne dûrê vê civakê ye. Ev civak ji kal û pîrên wan hakê ku wan çaxê mane gotîne jî heya niha hatiye mayîne jî îşte ev tiştên madî ku mane berçav îspat dike vê civakê bi ser çi awayî jiyan kiriye. Belê Eva Rozîv, di notên hevdîtinê de Rêbertî qala arkeolojiya jin dike. Yanî arkeolojiya jin dema anî ser ziman yanî em dikarin çi ji wê peyvê fêm bikin? Yanî Rêber Apo dixwaze bi vê gotinê çi ji me re bibêje? Belê. Yanî esas wekî te gotî piştî gotinên Rêbertî derbarên arkeolojiya jin ew bû mijarên sereke ji bo her jinekê ku rastî te dibêjî. Xwe rêzgarkirina her tiştên heyî vê serdemê de bêguman viya jî bû mijarekî sereke ku di mijarê arkeolojiyê de jî hin tiştan di dîrokê de nas bikî. Rêber Apo jî di vê mijarê de bi taybet wextê te dît gotiye jî dîroka jinê di Rojhilata Navîn de hatiye kolekirin lê dîroka vê yan te bijî azadiya jinê jî di Rojhilata Navîn de dest pê bike. Zaten koletiya jinê di Rojhilata Navîn de dest pê kiriye, viya jî gişkî vedigerê di mijarên sereke di arkeolojiyê de dibe gumanê me yê sereke. Çima gumanê me yê sereke ku tu lêkolîn bikî? Pir şopên jinên kevn ku em niha dinêrin wekî niha wekî eyb û guneh bi hişmendiyên ol û van tiştana ser serê me mane, şopên dayikên me yên berê ne wê çaxê pê jiyan kirin û pê bawer kirine. Yanî ev yek û yê dîtir jî mijarê sereke çi ye? Arkeolojiyên ku pêş ketiyên yanî lêkolîn hatine kirin piranî arkeolojiyên li ser zilam hatine pêşxistin. Hele taybet ev ê beden heykelên wan piranî nedane netewên hakê ku wekî dîtir yanî derveyî jin jî netewên dîtir. Meselen em vê axê ku em niha jiyan dikin axekî pir dewlemend e. Axekî ku pir tê de şopên dîrokî yên kevn tê de heye. Ê di vê axê ku em niha jiyan dikin e jî yanî pir mehrûmê van lêkolînên van tiştan mane çawa bi çavên derve ku werin van derana lêkolîn bikin. Çavên derve hatine lêkolînkirin tiştên jî dîtine ji xwe re birine jî. Yanî ji vê civakbûyîne qut kirine. Meselen derva viya de jî lêkolînên ku kirine vên derbarê arkeolojiyê de li pir ser qiralan kirine. Pir ser hakiman van kesên hakê ku dibêjî wekî li Misirê ji te li ser Fir'ûn piranî heya niha tirbê wî dikolên û nizam çi ye çawa wisa mûmiyek maye ema li ser jinekî pir van tiştane lêkolîn nemaye nehatiye kirin û heman demê lêkolînên ku tên kirin jî yanî esas vê hişmendiyê jî Dibe em viya jî bêjin jî. Kesên ku lêkolînê vê tiştî jî kirine ji gişkî zilam in jî. Yanî jin di vê warî de ji bo ku meraqkirin jî yanî belkî heye ne ku tune ye jî henin jî lê hîna kêm in jî. Çawa kêm in jî eger ku hebe jî meraq in ku şopên jin nekirine. Viya jî dibe mijara sereke ji bo her jinekê dibe viya bike. Yanî çawa bike şopên dîrokiyên kevn hele taybet vê axên pîroz ku em jiyan dikine dibêjî li Mezopotamya de em ku jiyan dikine û em jî niha di navbera her çemên dîrokî de jiyan dikine her kevirek bi xwe nexşeyek e. Her tiştekî li vê erdê sembolek e. Di lêkolînê viya bike tu dihisê dîrokê me zindî ye te re diaxife ye. Bi taybet derdorê her du çeman tu dema diçê jî ev mîtolojiyên hakê ku hatine gotine rastî tu wan pê dihisî. Çawa pê dihisî? Ji dengê xwezayê ve te dit arkeolojî çawa ye ne tenê tu van lêkolînê van tişta bikî. Dibe hezkirina te bi xwezayê re jî hebe tu ji ekolojî baş fam bikî. Dema tu van tiştana fam bikî ev ê dengê xwezayê te re wekî dengekî kevneşop tê. Dengekî kevneşop çawa tê? Dengekî ku arkeolojiyê te re xuya dike ha ji te dîrok li vir e. Ji ber wî ya jî Rêber Apo piştî ku bêjî yanî wekî pêwistiyekî girîng û mezin be yanî diviya lêkolîn bike ew ji bo erka me ye jî êdî di nav zanistê de em lêkolîn bikin hele taybet nav zanista jin hele taybet jî ji bo jinolojî dibû mijarekî sereke ku lêkolînên van mijarana bikî ku tu wekî dibêjî çi ye ha dîroka jin tu nas bikî ne tenê dîroka jin yê bi devkî û van tiştan bizanibî dîroka jin ya madî tu rastî bizanibî. Niha wek we jî anî ser ziman, yanî di nava jinolojiyê de jî girîngiyekî gelekî mezin ji arkeolojiyê re tê dayîn. Hûn dikarin hinek viya zêdetir ji me re vekin. Yanî girîngiya arkeolojiyê ji bo zanista jin, ji bo jinolojî çi ye? Niha girîngiya wî ya jî yanî çawa ye girîngiya wî ya arkeolojî yanî bêje şûnwarnasî taybet girîng e ji bo jinolojî. Ev beş dikeve di beşên rêbazên fikrandinê yê jinolojî ye. Piştî rêbazên fikrandinê jinolojî rêbazê wê siyemîn epîstemolojî ye. Arkeolojî em di vir de vê beşê de taybet lêkolîn dikin. Çima vê beşê epîstemolojî yanî yê tê wateya tewriya zanînê yan em bêjin tewriya naskirinê de. Yan zanista naskirinê de viya naskirin yan zanînên arkeolojiyê de rewşa jin. Ji ber roja îro navên ku li ser jine hatine kirine wekî pîrhewok e, wekî şeytan e, wekî ku di warê cinsiyê de zilam dixapîne û nizam kole ye û parsiye şikestî ye û gelek navên wisa di serdemê ku niha em tê de jiyan dikin vane dibe te hinekî lêkolînê viya te bikî te bizanibî rastî rastiyê xwe ji kurd tê. Heqîqetê van tişta ji kurd a tê ye jî helbet bêguman dibe bingehekî wê hebe. Ev bingeh jî ji kurd a jî dibe yanî heqîqet û fikrandin û dîrokê naskirin jî. Di van her sê awayan de tu dikevê di mijarê me yê arkeolojiyê de ku tu lêkolîn bikî. Ê beşên arkeolojiyên ku ji bo jin jî em lêkolîn dikin û dixwazin jî hinek tişta bizanibin yanî hinek girêdayî bûyîna wê jî hinekî etîk û estetîk re jî girêdayî ye jî. Çawa bi etîk û estetîk re girêdayî ye? Yanî niha sembolên dayikên me, deqên dayikên me piranî heye. Wekî min destpêkê de gotiye hinek tiştên niha jî bi warê olî de hatiye heram e, guneh e, eyb e jî. Wê çaxê ne eyb bûye. Yanî heya serdemekî berê jî ya bizanibin ne eyb bûye. Yanî vane gişkî çi me re dide bawerî. Baweriyê kesên berê çiqas kî pê bawer bûye ji ber wî ya ji vê baweriye jî ew tişt der zindî maye. Van baweriyên wî wana jî piranî baweriyên bi xwezayê re mayîne. Baweriyên ku xwezayê re mayîne jî enerjiyekî dide ku tu jiyana te herikbar bi jiyan bikî jî. Di vê jî di arkeolojiye de çawa dibe tu bizanibî van baweriyên çiqas kî Digihêje însanê niha tu bidî bawerkirin. Însanê niha tu wextê ku em van re van mijarana bibêjin ê van mijarên arkeolojiyê de bawer nakin wekî çawa dibe xurafî dibînin. Ele bi taybet beşên mîtolojiyê van tiştana de wekî xurafî dibînin. Esas ne tiştekî xurafî ye, tiştekî heyî ye. Mesela mînak em qala xwedavan de dikin nas wisa pir giran dibe. Ê demek tu heykelê wê tu derdixînî İşte ev xwedavend e, ev Nînhorsax e, meselen ev Avroyt e, ev mesela Şahmeran jî ne. Yanî neqşeyên wan henin yanî. Bawer nakin. Ema wekî min di destpêkê gotiye ev arkeolojiyên bi zêhniyeta zilam hatine çêkirin pir meraqê wan dikişînin. Yanî em dikarin bibêjin yanî di jineolojiyê de sembolek ku derketine an jî heykelek ku derketine Nû de tên şirovekirin û wisa yanî bi wî şeklê dixwazin rastiyê yê dîrokê ku hatiye jiyankirin derxin. Belê yanî te dît me got armanca me viya jî çi ye? Bi lêkolîna 9000 salên beriya mîladê de heya roja îro de bi awayên neh tebeqeyan de wekî te gotî yanî tiştên berê Ku yan niha hat tên gotin jî rastiya vê tê lêkolîn bike û derxînê holê ji civakê re. Rastî çi ye? Tiştên berê hatiye gotin ji bo şikênandina jinê ye. Belkî hinek tişt nav de he ha rast bê. Ema pir kêm e. Pir kêm e ku tu gorî tu bijî gor vê rastiyên hanê heye. Esas van rastiyên ku em derdixînin jî bi her çar rêbazên me yên fikrandinê de Di warê mîtolojî û him jî felsefî him olî û him zanistî de jî vana di mijarên arkeolojiyê de em sereke dikirin û lêkolîna viya dikin. Viya çawa dibe? Yanî di wekî dibin neh tebeqeyên viya. Te dî min niha jî got jî di mîtolojiyê de wekî pir giran tê nayê famkirin ew dibe. Tu qala wextê dikê dibê dayika xwedavenda behrê ye. Dibê çawa xwedavenda behrê ye, çi tiştekî ne mumkin e, yanî çi kiriye ye viya. Yanî dayika hewayê yanî dikaribû hewayê riya wê çawa derxistiye. Dîsa bawer nake. Dayika evê hanke gerstêrkê dinyayê de yanî niha me ronî dike dîsa bawer nake. Ema tu wextê tu were wisa zelal bi van rêbazên me yên fikrandinê, bi rêbazên me yên civakiyên ku rastiyên ku me lêkolîn kirê te dibêjî bawer dike. Mînakê wê Şahmêran. Hele taybet ji bo herêmên me. Şahmêran tu çiqas kî tu wan re dibêjî işte jinek nîvê wê wekî marê. Bawer nakin ev çi ye? Ama dema tu sûret wê derdixînî, tu wê didê naskirin ev mala pîrka me mesela kalikê me de ev sûret her malekî me de hebûye. Ema em çîroka wê nizanin. Di dema çîroka wan dibêjî wekî çawa dibêje zindîkirina arkeolojî di nû de bi dîroka zindîbûyîna ber çavê wan de nû dibe guman. Û gelek nexşeyên û sembolên niha ku em niha dibînin jî ew gişkî di wê serdemê de têne ku baweriya wan de ku îro mane hinek kes wan parastîne. Ev hinek kes ku wan parastîne ewna dibin mijarê me yên sereke ku em biçin gel wana lêkolînên van tiştana bikin me re parve bikin. Meselen dayikên me yên civakê niha pir demên ku em nexşeyên û sembolan ji wan pirs dikin ne ji me re dibêjin Mesela belkî nifşên niha pir wekî nezanî dibînin. Divê tiştên ne rast bîye. Ema gor wana ev tişt hake ku rastiyekî ku bûye ku tu der dibêje ye. Ê ev kuşkî dibêj dibe çi mijarê me ye hake ku gumanê me sereke ku lêkolînên rastî derxîne bi awayekî arkeolojî bidê diyarkirin. We nav axaftinê xwe de jî anî ser ziman. Mesela dema di van herêmên me de ku em lê dinêrin şehmeran derdikevin û gelek sembolê dîtir hene ku an jî heykelên dîtir hene ku di nav mala de heya îro jî hene. Yanî çawa dema ku ev tên şirovekirin di aliyê civak de jî û aliyê nifşê nû de jî yanî hezkirinekî çêdibe. Dema fehm dikin meselen îşte di şehmeran de çima nîvî wî mer e. An jî dima çima tac li ser wî ye, çima şeş lingê wî heye. Yanî dema van tişta nas dikin nû nû êdî hezkirinek çêdibe û li ser wê naskirinê vegerek ji kokê xwe re çêdibe. Ê bêguman li ser heykel û beşên dîtir yê yanî tiştên dîtir ku derketinê ku arkeolojî wana derxistiye gelek sembolên cudatir derketine. Yanî wan sembolê ku derketine çi bûne û em dikarin çawa wan sembolan an jî jineolojî wan sembolan çawa pênase dike? Yanî niha sembolên heyî piranî serdemên ku em bêjin zanistên pozîtîvîzm yan wî serdemên kapîtalîzm wekî ku bêjî te tu wan tiştana bi kar tîne û derdixîne ye jî ema wateyên wan ku derxistî û wateyên ku em şîrove dikin pir dûrî hev in. Çawa dûrî hev in? Rastiya wan dûr derxistîne. Tenê bûye amûreke estetîkê tînin ziman meselen wek şêr. Ne pir nav ciwanan de û kesan de tu dibînî wisa bûye sembolekî sereke dibe sembola hêzbûyînê ye. Mesela te lêkolîna viya bikî şêr wateya xwe çi tê? Esas yê ku derdora xwedavenda tim em dinêrin tîmsalê eştar dibînin şêr her tim kêlekê wê de bûye. Em dibînin di sembolê yê yanî heykela Îştar de jî şêr di bin lingê Îştar de ye. Yanî dervê tenê şêr jî yanî mînak tu dinêrî piştî wî ya jî kunt heye, bûm jî heye. Mesela sembolê bûm nav civakê de pir wekî xirabî tîne ziman. Heta dengê wê di nav civakê de wisa wextê dengê wê guhdar dikin dibê ê şita ê belayekî wîne ser me ye. Agahiyek wê ne baş were. Aynen wisa. Ewa di nav wê çaxê de tu dinêrî ew ne gişkî wateyên xwe hene jî. Stêrkên niha tu dinêrî wek wateyê çi tîne dibê işte ronîbûyînê ye. Tu dinêrî heyf li ser sembol hene ne yan tav hene. Vana di gor wateyên wan tu şirove bike mesela Tav tê wateya bereketê ye. Heyv tê wateya dibêjî xweşikbûyîna işte xwedavenda ew ê tê eştar tê ye. Yanî vana gişkî girêdanbûyîna her xwedavendekê sembolên ku niha em dibînin yek taybetmendiyên wan in. Bûm an jî pepûk jê re dibêjin kurmancî ew tê çi wateyê wanî ser me? Erê te dît niha kundên ku wekî dibêjin çi wextê ku dengê wê li ser malbatekî ku tê ye wekî dibêje tê belayekî vê malbatê re wîne ye yan dibê çi xemgîniyekî tê wîne ye yanî tê şînekî wîne ye. Ema di wê demê de wextê ku tu dinêrî piştê tê heykelê eştar de dinêr piştê de ye wateya xwe tê ye ku agahiyekî tîne ye. Agahiyekî ku bîne ye gor wê tedbîrgirtin. Viya de tîne wateya wê vî de bû. Di vê warî de bû. Heman demê sembolên neqşeyên dîtir jî heger em şirove bikin wek genim meselen. Genim bi xwe tê berekete jiyanê ye. Wekî tav. Tê wateya bereketê jiyanê. Mesela wek em bêjin heman demê mar. Mar pir wateya sembolê tenduristî de bikar tînin. Ema ew jî bi xwe tê wateya sembola yê xwedevend, dayikên xwedevend e. Viya jî wateya xwe vê tê de tê. Wateya jiyanê tê. Wateya sirrê jiyanê tê yek tê dinêrî marê jî tê. Her wekî dîn. Yanî her tiştên ku niha neqşeyên ku hey îro ku em îro dinêrin vala vala nehatiye. Ji ber xwe de tune ye. Wateya wê heye, baweriya wê civakê çi qeskî pê heye bi wiya tîne. Îcar ka ez dixwazim viya jî zelal bikim, nizanim demê me ku hîn heye ku tune ye tenê ez viya bi kurtasî bêjim. Mesela piranî dayikên me yên deqên wan çaxê çê dikirin jî ne. Yanî vên sembolên ku pê bawer dikin dikirin. Roja îro min wekî gotî eyb û guneh û heram tê dibînin gor hişmendiya ol. Ema sîstema kapîtalîzm de wek moda derdixin pêş. Erê. Yanî ew bi xwe tenaqudê ku em natê de jiyan dikin ema gor wana de çawa dihatin çêkirin mesela bi şîrê dayikan. Şîrê dayik û taybet lazim e keçikê xwe çi be vê şîrê vedixwe keçik be zarokê wê. Bi şîrê dayike bi vêya tu bêje li ser laş nexşeya wê çêdikirin û bê teniya agir. Bi teniya agir. Şîr bi xwe tiştekî pîroz e. Teniya agir ji wê demê jî pir bi pîrozbûyîna agir dibînin. Viya tu her sê amûrana tu bi hev re di ser beden de çêdikî rengekî xweşik heman demê wateya wê dide û baweriya kesê ku bê bawer dike. Em gelek spas dikin ku we wextê xwe ji bo me veqetand û hûn tevlî bernameyê me bûn. Gelek spas ji bo we jî. Guhdarvanên hêja em bi wê rengiyê gihiştin dawiya bernameya xwe ya îro. Heya bernameyek û mijarek dîtir bimînin di nava xweşiyê de.